Em ê gelê xwe biparêzînin. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê ji berê daha xurttir em ê biparêzînin. Lê em dizanin rewşekî nû li Sûriyê çêbû. Ev rewşekî eskerî nû heye, rewşekî siyasî nû heye. Ev pêşketinê dawê dide xuyakirin ku pêwîstî bi çareseriyekî siyasî heye. Em di Hêza Sûriya Demokratîk de bi çareseriya siyasî re ne, diyaloga siyasî re ne. Dîsa bi pêkanînê qirarê navdewletî derheqê Sûriyê de di serî de qirara 2254 em bi wê re ne û em dizanin ji ber ku di pêvajoyê berê de 10 salê guhurtî ê berê de nûnerên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji ber ku ne nav hevdîtina de bûn, hevdîtinê siyasî li Sûriyê bûn, ji ber wê ev hevdîtin bi ser neketin. Aniha ji bona ku va hevdîtin bi ser kevin, çareseriyekî siyasî ji bo Sûriyê çêbibe, em hazir in wekî nûnerê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em jî tê de cî bigirin û em pêwîst e tê de cî bigirin ji bo ku çareseriyekî siyasî li tevayî Sûriyê pêş bikeve.